Bi boneya Roja Astengdaran a Cîhanî li Kobanê şahiyek hat lidarxistin. Di şahiyê de ev roj li her astengdarekî hat pîrozkirin û diyar kirin ku astengdar xwedî vîn û baweriya herî xurt in. Ji ber diyardeya astengdariya zikmakî li cîhanê sisiyê kanûnê kirine roja wan. Lewra ji bo dilşadî û rakirina reşbûnê ji jiyana wan, şahî bo wan tên lidarxistin. Îro li Navenda Çand û Huner ya Baqê Xudo ya Kobanê astengdar kom bûn û bi riya Ofîsa Astengdaran a Kantona Firatê şahiyek bo wan hat lidarxistin. Hîdo rojeke cîhanî rojeke astengdaran e ku hîdo qes ku em kanin bi her kes xwe îspat bikin ku em kanin her tiştî bikin. Destpêkê ji me de berî min xwe kêm didî ew dikin lê em aniha dikarim her derê de her ewê de xwe îspat bikim. Navberê demekê ku pêşî ez derketim mesela digot anê vay kin binê anê vay kin binê ez pê dêşiyam. Bes ez niha te bira wer bêjim ji wan re nakime ew. Xem. Ez bi kar û xebatê xwe de bilind im, ne di mêjî û cesedî xwe de. Her yek ji wan xwedî taybetmendiyekê ye, lê xeyalê wan jî nehatiye pûçkirin. Dibe ku çav nebîne, lê dil hîs dike û hest bi derdora xwe dikin. Kobanê yek ji wan zarokan e ku karîbû kêfxweşiya li şahiyê ji me re bibêje. Min nedî bes min bihîst pir û pir xweş bû. Pir xweş bû hefla me pir e xweş bû û em dixwazin 2026 em dîsa şoyeke xwe din çêkin û em dixwazin pir xweş bû û va jî mamosta me xwe da benda me ku em sebî şahî pir xweş bibe û pir şahî xweş bibe. Her kesên li derdora wan hewl didin wan bikin beşeke girîng ê jiyanê. Lewra wê nameyê digihînin wan ku hûn jî wekî me ne, dikarin bixwînin Pêş bikevin û cihê xwe di nava siberojeke ronî de bigirin.